Svetlana Kasyan hêj sala 2017 hêvî û xeyala xwe bo Rûdawê eşkere kiribû ku dixwaze bi stranên Kurdî li pêş temaşevanên Kurdistanê hunera xwe pêşkêş bike. Ez ji gelê xwe pir hez dikim. Hêviya min ew e rojekê bi stranên Kurdî li pêş gelê xwe jî hunera xwe nîşan bidim. Diya min her tim dibêje, Xwedê te xweyî bike û gelê me jî. Ez we hez dikim. Sopranaya Kurd beşekê soza xwe bi cî anî û di dawiya sala 2021 de yekemîn strana xwe ya bi Kurdî belav kir. Belê rast e, min soz dabû. Soz dabû gelê xwe ku ez ê stranên gelê xwe jî bêjim û ne tenê ji operaya Îtalî bixwînim. Ez ê wan stranan li repertuara xwe zêde bikim. Dawiya dawî min soza xwe bi cî anî. Lê ew tenê destpêk e. Strana Oy Nergîz trekekê ji albûma Svetlana Kasyan ya bi navê Fratelli Tutte ku tê de 14 stranên bi 14 zimanên cîhanê cî digirin. Svetlana vê albûmê ji bo rojbûna Papa Romayê Francis terxan kiriye ku çend sal berê duaya xêrê li dengê wê kiribû. Ev albûm dîroka jiyana min e. Straneke bi gurcîkî tê de ye ku ez li Gurcistanê ji dayik bûme, bi çend zimanên din û bi kurdî jî. Li mala me muzîk her demê hebû. Kilamên dengbêjî û folklorî qet ji mala me kêm nedibûn. Dîmenê dapîra min bi pirtûka Berbang di destê wê de her tim di bîra min de ye. Bîranîn û evîneke wiha bo tevahiya jiyanê dimînin û karîgariyê li ser hunera min jî dikin, bi taybetî jî rola dayika min. Svetlana Kasyan îro solîsta Tiyatra Operaya Nû ya Moskowê ye. Wê di hemû operayan de rola jinê ya sereke dilîze, an ku prîmadonna ye. Di her opera an jî konserekê bi beşdariya Svetlana de hola tiyatrê bi temaşevanan re her tim tije dibe. Mirov nikare li hember dengeke wiha bêgane bimîne. Loma jî Svetlana ji alî temaşevanan re pir tê hezkirin. Ji bilî ku dengê wê gelek xweş e û ew jî pir bi hostetî dengê xwe bi kar tîne. Ew her wiha hunermendeke behredar û kedkar e û ew wesfên hemû encameke pir nuwaze bi xwe re anîne ku Svetlana bi berdewamî derdikeve pêş temaşevanên Rûsyayê û yên biyanî. Sopranaya Kurd ji bilî solîstiya li operaya nû bi berdewamî li mezintirîn sehneyên cîhanê yên mîna Bolşoy, La Scala û li welatê operaya Îtalyayê yên mîna Turîn, Venedîk û sehneyên din derdikeve pêş hezkerên muzîkê. Per noi italiani è una, è un grande piacere, noi amiamo l'arte. Hemû Îtalî evîndarê hunerê ne. Hez ji her cûre hunerê dikin. Bi taybetî jî ji operayê. Ji xwe Îtalya landika operayê ye. Ji bo min surprîz bû ku yekek Kurd ev çend bi kalîte bi zimanê Îtalî operayê dixwîne. Ez wek Îtaliyek dema guhdariya şiroveyeke wiha ji dil û bi zimanekî Îtalî ya zelal dikim, ez pir serbilind dibim. Sono orgoglioso di essere italiano perché hai dato un'interpretazione bellissima. Ez li hêviya vexwendinê me. Çawa ku min vexwînin, ez ê yekser bi repertuareke dewlemend biçim Kurdistanê. Lê kesî heta niha ez dawet nekirime. Svetlana niha amadekarî dike ku klîbeke kurdewarî ji bo vê stranê çêbike û di demeke nêz de bi albûmekê tenê bi stranên kurdî ve derkeve pêş temaşevanên Kurdistanê. Kamîşa Dadê Rûdaw, Moskow.